Taybetî wê Celadet Bedirxan hatî weşandin. Em wê rojê wekî pîroz dikin, li gelê Kurd pîroz dikin, hemî kesê ku hezkirê zimanê xwe ye pîroz dikin, zarokên ku li dibistanên kurdî dixwînin bi alfabeya xwe, tîpê xwe yê zêrîn li ser defterê xwe yê xweşî dinivîsin. Min zarokekî bersivayê neda. Me got belkî zarokên kesekê jî jê hatine gelekî belkî ew bersiva pirsa me bidin. Lê ka em meyzênî bê wê karibin bersiva pirsa me bidin yan na. Eger ew dikarin bidin, mana ku tiştê ser we hatî gotin rast e. Zeyd, Ezîzîye, Salhîye, Misrî. Sah wala la? Merhaba, 12 Adar. Her bijî çepekî ji bo Gotina pêşiya dibêje çi? Ka ji min re bêj. Dengê xwe hêl. Gotineke pêşiya ji min re bêj dibêj. Bîra. Ji bîra kir, çepkeke ji bo wê bidin. Kî karin gotinek pêşiya? Ava hêdî be eceb hêdî. Çepkeke ji bo hevalê we. Ara zarok çîca jiyîna zarokên Kurdan e.